بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Dersa vê carê min çi enwan nînin demê çunkî dê behsê çend babetekê new'en ma jêk cuda kem çi dela ve û pêkvegirêdayê jî kin çi delayê dî ve. Lewa dê mihawilê kem pêkvegirê de û her êk ji van nuqtetî te ez dê behs kem çunkî teqrîben çar nuqte ne min divêt bo heve bêjim. Her êk dê pêkolê ketib jiyana xwe vegirêde dikanê di çawa faydeyê jê bînît û Xwedê Teala bikete cihê faydeyê înşeallah. Mezintirîn qirar mirov di heyata xwe de didet qirara îstîqamê ye. Mirov tewbe biket yan mirov îstîqamê biket yan jî biryarê bidet ez dê xwe guhorim. Gelek nav dikevine ser, gelek şikila mirov diçê di berê xwe bidetê. Bes her çawa bît mezintirîn biryar e mirov di jiyana xwe de didet. Ez dê xwe guhorim yan ez dê tewbe kem yan ez dê ji vêrê ve berdewam bim li ser rêka durist. Çunkî gelek mecaliyê teyîn mirov qerara tê de bidet, hez diket mirov xwe biguhorît meselen yan hez diket hindek biryara bidet bijît ez dê jinê înim meselen êk dibijît ez dê xwe zengîn kem, êk dibijît ez dê xwe fêr keme lûxetekê niyê, ez dê şerîkekê ava kem. Bes çi ev hemî biryaret muhîm in jî ne ehemiyeta wan ne ya kêm e. Bes ya ji hemî ya mezintir ew e wextê tu biryarê dê ez dê tewbe kem. Boçî ma ev e mezintirîn qerara tu dideyî di heyata xwe de? Çunkî Diristtirîn qirara tu dideyî. Diristtirîn biryar ya kurê Ademî det ew e, wextê biryarê det dê zivir me layê Xwedê. Çunkî Xwedê tu bi hûn dê çêkirî ku bi ziviriye layê wî. Wa ma xelaqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Xwedê kerem ket min ecne û mirov çênekirîne îlla ji ber hindê de ew ebdîniya min biken. Ji ber hindê jî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi weselem kerem ket Rebbil alemîn Hind keyf tewba ebdê wî têt pitir ji keyfa wî, ev e mena hedîsê ye, pitir ji keyfa wî mirovî ye heger sehrayekê bît, hêştira wî digel bît, zadê wî, ava wî, tiştê tu yê li ser pişta wê hêştirê. Ji nişkekê ve ew hêştire lê berze bît. Hindî lê bigerît nebînît, bi hêvî bibît, mîn te li hêviya mirinê. Yanî bîşt xilas, zadê min çû, ava min çû, ez dê biçijîm, mîn te li hêviya mirinê. Navbeynekê xwe dirêj ket, Çavê xwe veket, berê xwe bide tê, hêştira wî ya hatiye hindav serê wî, bi zad ve, bi av ve, ya hazir e. Ji keyfa de hindî hind keyfa wî bihê dibêjîtin, Ya Rebbî, tu ebdê min î, ez Rebbê te me. We bêjîte Xwedê. Ji keyfa de xelet bît. Gotî ka çend vî mirovî keyf hat, bi zivirîna hêştira wî got, Keyfa Rebbilalemîn Subhanehu ve Teala pitir bi tewba ebdê wî têt. Ji ber hindê Diristtirîn biryar jî tu bidey ew e tu biryarê bidey ez ê zivir me layê Xwedê dê tewbe kem. Çunkî Xwedê tu bi hindê çêkirî da bi ziviriye layê wî. Xwedê keyfê bi hindê têt tu bi ziviriye layê wî. Hedefê diyê dinyayê çi gava tu di nav de berzebûy wekî meselen me gotî zewacê yan jî şûlî yan pareyî yan zengînî yan xwe fêrkirina lûxeta yan seqafeta yan xwe heta ilmê dinyewî hema tu di nav de berzebûy piştrast be bi qeder berzebûna te di nav wan hedefa de Tu dê hedefa xwe heqîqî ji bîr ke ya Xwedê tu ji ber dayî ku îbadet e. Ji ber hindê dayîmen lazim e mirov li vê hedefê bizivirît. Bes nuqteyeka giring ya hey û ev e nuqta doyê ye ku dê behs kem. Bîte îşkal li dev hindeka li Xwedê nazivirin. Ew jî îstîqama xwe, tewba xwe, zivirîna xwe bi hindek zirofa ve girê diden. Hindekê teyn şertê dibû tewba xwe danayîn. Yanî heçe ku êkî dî dê fayde ji tewba wî bînît, ne e ku ew e dê fayde ji tewba xwe bînît. Şertê di bo tewba xwe danayîn bijîtin heta ez jinê tînim. Heta ez zengîn bim. Heta di carê filan xirabiyê jî bikem. Hindek wisa kiriye dilê xwe. Di filan xirabiyê jî bikem paş dê tewbe kem. Hindeka gotî heta halê min serê salê em gele hez serê tişta dikin cara seydayekî gotî serê salê, serê heyvê, serê vê bila remezan bê teke xwe dihez kir vê remezanê ez diçime umrê. Bila bila Şerta bû danît. Heçe ku muamelekê digel Xwedê diket û Xwedê ye ku faydeyê ji tewba wî dibînît, ne ku ew ye faydeyê ji tewba xwe an îstîqama xwe dibînît. Tu yî muhtac, tu yî pêdivî tewba xwe û zivrîna xwe û ebdîniya xwe bo Xwedê bi kurtî dê vê bêjim. Çimkî mesele ebdînî ye, manê me got dê zivrî ebdînî ye. Ebdîniya xwe bo Xwedê bi çi şerta ve negirêde, bi çi hala ve negirêde, bi çi zirûfa ve negirêde. Heke ez zengîn bûm, heke min filan tişt hebû, heke filan tişt çêbû, Heke tişa bi dest min ve hat, heke tişa ji dest min çû. Çunkî tu yê dê xusaret bî heker hat û ew tişte bi dest te nekeft. Yan berî bi dest te bikevî tu mirî. He tu yê xusaret, ne kesê dî ye. Û Rabbul Alemîn Subhanehu ve Teala darar lê nabît. Eger Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem Benî Adem hemî dilê wan li ser şiklê pîstirîn dil bît. Kurê Ademî hemî ha. Xir dilê wan hind pîs bibît ka dilê kêş ya hemî ya pîstir e. Yê xira wekî wî lê bêt zarar Rabbul Alemîn nakevî Subhanehu ve Teala. Çiş milkê wî kêm nabît. Her Rabbul Alemîn di hinde mexlûqa bi xwe çêket hinde ebdîniya wî biken. Hindî dinya heyî û hê çêkirîn jî wisa hinde meleketê çêkirîn ev Rabbul Alemîn ew çêkirîn yê secdê de yan yê zikir Rabbul Alemîn de heta qiyametê. Û çi minet te yîne Rabbul Alemîn tu îbadetê wî bike yan neke Rabbul Alemîn yê ji te bê minet e. Tewba xwe, zivrîna xwe, ebdîniya xwe bi çi şerta ve negirê de. Hindeka fi'len ji ber hindek çîrok wisa yê golê bûn yan hindek tişt wisa yê dîtîn. Yê li hêviyê carekê sewara we bi qulipî hemî tê de bimirin ew bi tenê bîn te sax şinî tewek. Ba wisa yê golê bûn. Çî te xwar, çi mişkîlek bû çêbî dikevî te belayekê hemî têr çend ew bi tenê xilas bî şinî dê tewbe kem. Yê li hêviya mewqifê tu wisa mewqifê tu wisa çênabin. Îhtîmal e çênebin îhtîmal e çêbin jî bes tu tewbe xwe pê ve girê dey tu yê bêaqiliyekê dikeyî ey însan. Ebdîniya Xwedê çi şert pê nevên hema tu bi xwe ebdî eslan Xwedê tu yê çi kî tu yê ebdî yanî tu hindî bikey û nekî tu ji wê ebdînî naderkevî. Tu bi xwe ebdî. Tu bikey û nekî tu ji wê ebdînî naderkevî. Bes tu temerrudê dikey, tu îltîzamê nakey. Hindek tişta tu mecbûr î, hindek tişta tu Xwedê we gotiye le te divêt bike te divêt neke. Aha ew ê îxtiyar daye te, tu tişê wa bi tenê nekey. Wekî dî tu her ebdê Xwedê yî, tu ji bin emrê yanî tu neşê ji milkî wî bi derkevî. Tu neşê ji bin qanûnê wî bi derkevî. Tu neşê te li vê dinya xir şite wî şite lê nahêt. Û wisa. Elmuhîm tu ebdî hinde qanûnê tên ser te sepandîne te divêt te nevêt. Ji ber hindê mirov wê temerrudê bike hez ketin heta filan tişt çêbî tu li heta zîka bi zivra layê Rabbil Alemîn Subhanehu ve Teala çunkî çend tu jê dîr kevî ew tiştê tu lê digerî dê hin tişt te dîr kevît. Çend tu ji Xwedê dîr kevî ew tiştê tu lê digerî ku tu ji ber wî ji Xwedê dîr keftî Ew tişte jî hin tişte dîr kevît. Ew mirovê şehwata dîv şehwetê xwe ve xweşiyê digerît. Mane li şehwetekê digerît. Bo nimûne haşa şehweta cinsî meselen. Berê xwe bidenê wan mirovê di nav van kirêtiya de çûyne xwarê. Wê lezzet Xwedê wisa de subhanallah. Wê lezzetê ji dest didet. Hema hinde meselen carekê diçît haşa xirabiyekê ket. Careka dî xirabiyeka dî ket. Piştîngî wê xweşiyê nabînît. Diçît new'ê wê xirabiyê guherît. Dê wê xerabiyê jî ket, wê jî ket. Bêhna wî pê nahê. Dê wê new'ê xerabiyê jî guherî. Dê wê jî ket. Yanî me careka din jî ev sohbeta henî kiribû. Ev mirovêt bine mudminêt filmêt pîç haşa. Mudminêt haşa zinayê. Yê xerabiya. Baş e. Her wê fi'lê dikin. Piştî hingî dilê wan jî reş dibît. Hez dike çin hindekê dî biceribînin. Hinde new'ê dî. Piştî hingî diçin mesela haşa zalam çi tê dev zalamî. Piştî hingî zalam çi tê dev heywanî. Sehkê hê hêştayê çî dîr. Piştî hingî Berî heyamekê rismek Brîtanya belav bû got yekî nav hedîqeyekê haşa çû dev darekê dar dar. Sehkê ew tiştê ew lê digerît hêdî hêdî yê jê dîr dikevît. Ew mut'a ew lê digeriya. Êdî di mirova de nema, êdî di jinkê de nema, di zalamî de nema, di heywana de nema. Çûye vija got êşeke lê yanî dîrasetek îna der gotiye ev êşeke welê têt. Piştî hingê gelek ji wan xwe dikujin heta bes digehine wê mut'ê. Xwe difatisînin. Elagek xiste hefka xwe girê da. Xwe difat sed heta bes bigihîte wê mut'ê. Ji hindeka ji destî derdikevît mirin. Wallahu yurîdu en yetûbe aleykum. Xwedê divêt tewbê bidan te ser hewe. Bes ve yurîdu ellezîne yettebi'ûne şehewat en temîlû meylen azîma. Ewê dîv şehewata dikevin, divêt çi li hewe bikin? Hewe xar biben. Xarbûneka dîr û ev êk ji wan ayeta yê ku bi tenê dibîte mucîzek di vî zemanî de bûme. Wallahu yurîdu en yetûbe aleykum ve yurîdu ellezîne yettebi'ûne şehewatî En temîlû mey evê dî şehwetê xwe dikevin divê meyleka dirê dîr gelek te di ser de bibe. Piştî hîngê Xwedê got, Yurîdullahu en yuxeffife ankum ve xuliqel insanu daîfa. Rabbul Alemîn vê ser hewe sivik ket. Yanî te xêr e tu çû xweşiyê digerî tiştekî dayê Xwedê tu bo nedayî. Xwedê vê ser hewe sivik ket çunkî çend hê hîn tu wan şehwete de çine xarê her barê wê giran dibît. Ve xuliqel insanu daîfa me ev mirovê çekî de daîf xwe li ber çi tiştan nagirît. Parey ser da çît, jinka ser da çît, caniyê ser da çît, methat ser da çît. Yanî her tiştê te divêt însan pê ser da çît. Ji ber hindê ewê dîv şehweta wisa, ewê dîv parey eyn wisa dîr dikevît. Çend tu ji Xwedê dîr dikevî, ew tiştê tu ji ber ji Xwedê li dîr keftî, ew tişte hin dê ji te dîr kevî. Û dê her dîv çî û her dîv çî, bes pa entemîl û meylên ezîm e. Tu dî dê dîr çî û te hindî li wê wê dîratiyê mirin gehişte te. Ji ber hindê nebêje heta filan gunehê dikem, dê zivirim. Heta filan şûrê dikem. Ne ne çi şerta bû tewba xwe nedane. Ebu Bekir radiyallahu anhu çend mirovekî hekîm bû. Wextê çû ser mînberê gotî men kana ya'budu Muhammeden fe inne Muhammeden qed mat. Yani ey gelî sahabiya hîn nûkeyê têk çûn. Mana wextê Pêxemberê Xwedê mirî aleyhî selatu weselam hemî aciz bûn têk çûn got her kesekî ebdîniya Muhemmedî dikir yanî şertê wî ew bû ku hema hindî Muhemmedê sax bît ez dê ebdîniya Xwedê kem. Wisa her kesekî ebdîniya Muhemmedî dikir fe inne Muhammeden qed mat. Pêxember mir aleyhî selatu weselam. Ve men kane ya'budullah fe innallaha hayyun la yemut. Yê ebdîniya Xwedê dikir Rabbul Alemîn yê sax e. Yanî çi şert e bû ebdîniya xwe nedanin. Ji ber hindî Îmam Umer got heçe ku ew ayeta şinî wê gavê me gulê bûyî. Bîrewal vê me'na muhîm îna ve. Taban ev sehabî û merteba we bilind û wisa. Em jî nefsê tiştî vê çi şert hebû tewba xwe nedanîn heta ev tişte hebî. Hindeka wisa danê divê seyda manê kesî ne tişta nîşan me bidet. Yanî ez nizanim Xwedê Teala eqlê dayî tu dizanî tişt hindek tiştê heyîn xirab in tu dizanî xirab in tu her dikey. Hindek tiştê heyîn tu dizanî baş tu nake yanî nivêja bi cemaet. Yek heye hizir ket nivêja bi cemaetê xirab e. Boçî ew ê nahêt dê bêjit ma kes nîne bo me bêjî. Tu dizanî baş e ma were nivêja bi cemaet. Ji xwe guneh bû te nayên dê her xêrê ye. Elmuhîm besî li hêvî êk nîşa bidet, êk bû bêjît, êk îstîqama xwe, tewba xwe çi tişta ve negirêde. Talaba ilmî, yê heye divê talaba ilmî, talaba ilmî biket. Yê li hêvî divê seydayekê zîrek hebî. Divêt êk hebît hemî gava bingoy divêt min kitêbê law hebin, divêt min zam çi hebî, divêt wextê xwezî mirov hemayê betal ba, çi şûl nekiriban hema bes bi xwe xwend ba. Te çi divêt? Ew ê guherîna xwe bi tiştekî ve girêde, tiştê xaricî neyê daxilî. Dirist e. Wela xwezî min pare heban û ez ê betal bam, min şûl nekiribam, min xwendina xwe las kiribam, min filan hema te îstîqama xwe, guherîna xwe te bi tiştekî ve girê da û tu xeletî çiye şûlê. Piştî hingê ew tişte dê çêbît jî tu her we nakey. Ez ji ber hindê Hesên Ebdulraziqî Xwedê xêra wî mezin ke digot hindekê tên got dibêjin xwezî ez çûbûme Swîsra, Swîsra minteqê li heyîn gelek keskatiye hemî can in û filan. Got dibêjin xwezî ez çûbûme Swîsra û da bes hema min xwend ba. Got Xwedê tu çewrê jî tu naxînî. Ew ê li mal wextê saetekê du saeta min car dest kevît nexînît ew wextê pişte Swîsra naxînît. Ama bila pişt rast bît. An pişt xwezî xwezî hemû min şûl nekiribû bes kitêb heban nizam Xwedê tu xwe bi asaba te nedixwend. Ew xwendin û nexwendin tiştekê daxilî nefsa te ye neyê xaricî ye. Yani ne tu dixînî çunkî tu yê tiştê can bînî. Ne tu dixînî çunkî kitêb û tiştê li vêrê heyî. Tu dixînî çunkî te divê dixînî. Û dihême ser Nuqta sê. Ger Xwedê hez kir. Bes carê tiştê heke tu şaraza bî tu narabî ew tiştê hey atil key û tiştê ney taleb key. Yanî te pê çêd bît nûke hindek xêra key. Nûke we xêra bike. Xweziya hindê nexweze xweziyê mezintir bi dest te ve hatibû. Nûke hindek xweş niyaset me jî meselen me daxwaz jê kir tu bo çi naçî umrê? Got Xwedê min divê biçime hec. Here hecê bes. Carî here umrê. Got xwe dine hema hec nebît. Herî bes tu çê biçî umrê tu neçî biçî hecê. Ew tu çê bike. Ew tu çê bike. Ew dî heke ji deste çû xwe dil te nagirît. Bes ev henê tu çê belkî dî xwe dil te girît. Bu bila nebî çûna umrê sunnet e. Ji xwe Rabbul Alemin Subhanahu ve Teala bu sunneta jî hinde cara dil mirovî girît ihtimal e. Mirovî teqsîriya kirî. Çunki aslan carê hindek dijin umre wacib e ji bo melumat. Bes hinde sunnetê te heyîn wextê te terk kir ji qesta. Tu yê muhtac tu yê di vê dinyayê de. Dinyayeke guneha me ya hey. Ev e Rabbul Alemin îbadetekê danayî wekî umrê. Gunehê te hemî dê pê xefr in û tu neçû. Ya Rabbul Alemin dibêje te umre li wê bû tu bineçû. Elem tekun erdullahi wasi'eten fetuhaciru fiha mesela. Yani hedîsekî hey bêjtin roja qiyamet Rabbul Alemin subhanahu wa teala dibêje yê kafir. Bêje heke nûke dinya xirya te ba. Dinya xirya te ba. Tu da dey ku xwe ji vê ezabê xilas key. Kafir dibêje belê ya Rab. Dibêje tu direwa dikî. Misanî ne. Min tiştekî ji vê kêmtir ji te xwest bû te nekir. Min negot te dinyayê xirê bide. Min got te îmanê bîne. Şirkê neke. Te nekir. Ê eva nûke tiştê me hey. Tiştê bi dest me ve dihête. Te min calê du saeta hey bixînî vê tu du saeta bixînî fi'len. Te min calê du dersa hey guh xwe bidê fi'len û dersa guh xwe bidê. Te min calê iltîzamê hey li vêrê. Ne rabe xweziyê tiştekî bi rahê lê di destê te de ne. Ji ber hindê em ew tiştê bi dest me ve dihêt, ew tiştê kêm yê em tişên bikeyn yanî bi dest me ve dihêt, em bi xwe îstîxlal nakeyn, em kar naynîn, em bi kêmê razî nabîn. Gelekê jî em neşên, em her du got hêlîn. Em kêmê razî nabîn. Gelekê jî em neşên, ji em her du got hêlîn, her du ji dest me dertêrin. Kêmê razî be. Ela kullîn guherîna xwe, tewba xwe, îstîqama xwe çi tişte û hal û wext û cih û filan ve negirêde. Hindê vegirêde ya Rabî min divê dihêm wê şûla baş ke. Ev nuqta duê bû. Nuqta sê sakê her tabiî wê ye. Tu yê divêt yê sadiq bî digel Xwedê, digel xwe. Yê rastgû bî. Yanî wextê te divê tu bêjî ez tewbe kem, min divê çê bim, min divê. Fi'len te divêt wisa? Ew gotina serdevî ya mirovî mirov bêjin min divêt, îhtîmala hezeke wehmî bî. Miradek ama nika tu bêjî yekî meselen. Te divêt te 100 defter hebin. Tu dibêjî yek bêje te min nevêt. Hemî ya divêt. Bes kê bi diristî divêt? Ew ê çî şûl ket dawa 100 deftera bi dest xwe ve bînît. Ew diristî ew tenê divêt ha. Ema êdî ew em wextê em bêjin me divêt ew ne viyana dirist e. Em ne di rastgoyî ne di wê viyanê de. Te divêt tu biçe biheştê eh. Tu were emelî bike bo biheştê. Ji ber hindê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem got, Kullu ummetî yedxulûne el-cennete îlla men eba. Ummeta me hemî diçine biheştê ew nebî tê nevêt. Got ya Resulullah kê nevêt biçite biheştê we men eba. Gotê men eta'anî dexele el-cenne we men asanî feqet eba. Yê dîf min bêt ewî divê ew diçite biheştê. Yê dîf min nehêt ewî nevêt biçît. Ez dizanim heke tu bi devî bêjiyê te divêt biçe biheştê ew ew her dibêje te belê min divê biçime biheştê. Bes emelê wî hindê digehînî ku wî nevêt. Viyana wî ew e ya bêxîretî mesela divê tiştek dest ve bêt û wisa. Ne viyana heqîqî ya bi diristî. Ji ber hindê Rebbil Alemin Subhanahu wa Teala ew viyana hemî gava bi emelî ve girêdayî ew sidqa henê. Yanî gotî qaletil a'rabu amenna qul lem tu'minu welakin qulu eslemna. E'rabî hatin gotî me îman ayînay. Xwedê Teala gotî bêje we îman neyna. Yanî ev axiftina hîn bêjin îman hîn tê de rastgû nînin heçeko. Welakin qulu eslemna. Bêjin me em ê misilman bûyn. Ne ku em mu'min în. Pa mu'min kî ne? Xwedê Teala ayeta piştî wê got innemel mu'minûne ellezîne amenû billahî ve rasûlihî thumme lem yertabû ve cahedû bi emwalihim ve enfusihim ulaike humus sadîqûn. Got mirovê îmandar ew in yê îman Xwedê û pêxemberê we îne û cîhad kirî bi nefsa xwe û malê xwe got aha ew in yê rastgo ulaike humus sadîqûne fî qewlihim amenna. Yani aha ew in yê rastgo wextê gotî me îman ayînayî. Kîşkin? Ew ê emel kirîn. Ew ê emel kirîn. Ew ê gotî îman Xwedê û pêxemberî îne û cîhad cahedû bi emwalihim ve enfusihim. Tu aha ewnî mirovê rastgo bi diristî. Elif lam mim. Ehesibe en-nasu en yutreku en yekulu amenna ve hum la yuftenun. Ve leqed fetenna ellezine min qablihim fe la ya'lemenne Allahu ellezine sadaku ve la ya'lemenne el-kazibin. Gotî ey gelî mirova ehesibe en-nasu en yutreku en yekulu amenna. Yani mirov hizir dikin ku ew dê hêne hêlan Xwedê îmtîhanê wana naket heke wana gotî me îmana înay. Got mirov hizir dikin yani ma gotî me îmana înay Xwedê Teala îmtîhanê wana ket. Weleqed fetenna ellezîne mîn qeblihim got me yê berî wa jî yê fitne birîn, me yê îmtîhane kirîn da em bizanîn da diyar bîtin ka kî rastgo e û kî direwîn e. Rastgo direwîn çi da? Kanî wextê dibêjin me îmana înay. Yanî wextê tu bi devî dibêjî me îmana înay ew naxwit. Pa çi dixwit? Got dê te ceribînîn hat wê ceribandinê de dê diyar bît kanê tu mu'min yan ne. Îden vê tu yê rast bît gel Xwedê. Çi mehna tu yê rast bît gel Xwedê? Yanî kiryarê te, kiryarê te avakirî bin li ser wî tiştê te divê bikey. Hingî tu yê rast bûyî. Tu dibêjî min divê bime talibulilmekê zîrek û wextê te bi telefonê ve çût. Wextê te bi leba ve çût. Her usbu'ê te îştîraka sê leba hey û telefon. Çawa bûye talibulilmekê zîrek? Ew kiryarê te û gotin û kiryarê te êk nînin. Tu neyê rastgûyî di vê çendê de. Ema tu yê rastgo bî, în ye'lemîllahu fî qulûbîkum xeyran yu'tîkum xeyran. Bes Xwedê bizanî xêra dilê we de hey gotî dê xêrê de te hebe. Sahabiyek hebû ser wextê Pêxemberî aleyhî selatû weselam hat misilman bû. Şinî misilman bû. Pêxemberî jî aleyhî selatû weselam dît gote sahabiya çavê hevel vî hebî şinî misilman bûyî. Heker hat û xenîmek dest me keft mane çûne şerê hinde ca mal û tişt dest keft cîhadê. Gote heke tiştek dest me keft denevî. Çûne xezwekê piştî hingê lêk vekirin ew xenîme ew mala lêk vekirin hindek sahabiya dawî gote eve çi ye da min? Gotî wala pêxemberî aleyhî selatû weselam eva bû te nivîsî bû te dikevît. Îna hat rev pêxemberî aleyhî selatû weselam. Gotî ya Resulullah eve çi ye? Gotî ew xenîme ya bû te ketî. Gotî wala ez bo vê bisilman nebûyme. Min îman neyna ji ber vî tiştî. Gotî pa te ji ber çi îman îna? Got min îmana îna îda ez çime cîhadê da tîrek bêt tu bila xwe êxiste hefka xwe. Got da ev çime cîhadê da tîrek bêt vêra min bikevît ev çime biheştê. Min ji ber hindê îmana înay. Pêxemberî got aleyhî selatû weselam eger yê rast bît Xwedê jî dê digel wî yê rast bît. Piştî hingê çûne xezwekê şer çêbû. Tarmê wî ne dev Pêxemberî aleyhî selatû weselam berê Xwedê tîrekê fî cihî ketiye wî tibila xwe xistiye hefka wî. Pêxemberî got aleyhî selatû weselam rast kir gel Xwedê Xwedê jî rast bû digel wî. Û wextê minî Pêxemberî aleyhî selatû weselam şehdeyî bû wî mirov bû wî sehabî de. Wî Pêxember aleyhî selatû weselam şehdeyî bû wî bidet bi heştê û bi çakiyê û xêrê û rastgûyiyê. Wextê tu yê rastgû bî digel Rebbil Alemîn subhanehu ve teala ka te çi divêt fi'len Wadî Xwedê Teala wî tiştî de dide. Bes wextê tu wî emelî dikey bo wê çendê, tu wê zehmetê dibey. Ne ku hema palde wila ez hez kem bixînim, ez hez kem yê zîrek bim, ez hez kem çê bim, ez hez kem nivêje şevê bikem. Yê hey hez ket nivêje şevê biket. Bes rojê hindî dixwe nivî. Sê çar cara telefona wî lê ded mal têne tewarê heta ji xew re dikin. Ê te newla te nevê divê ji şevê bikê. Han dê çî saet duyî şevê sêyî şevê şinî dê nivî. Çor rabiye qiyamul leyla. Û a hosa çend tiştê dî me divêt bikeyn bes em çi bû nakeyn. Ê ev xwe bû te bêt ew ê gavê te nekiriye ev xwe bû te hatî. Ji ber hindê îmana mirovî, baweriya mirovî, Sidqa mirovî vê çendê digehînît ku divêt mirov emelî pê biket. Ji ber hindê wextê emelê cihî ye, wextê wekî axiftina wana nebûyî. Mana Rebbil Alemîn gotê bêjin qewlu semî'na we ata'na. Ewana gotî semî'na we esayna we uşribû fî qulûbihimul îcle bi kufrihim. Xwedê Teala gotê qul bi'se ma ye'murukum bihî îmanukum în kuntum mu'minîn. Yanî çi neşûl e îmana we emrê we pê kiriye. Heke hîn bijin em xudan îmanî ji rast e. Heke hîn bijin xudan îman bijin semî'na we ata'na nebijin semî'na we esayna. Îmana wan ne çi şûlê pada kirin, maneya wan tîn her ne îman e. Ji ber hindê çend ayeta da hewa gulê wî dibit în kuntum mu'minîn. Filan tiştî bikin în kuntum mu'minîn gelek Quran de hey. Manayê çi ye? Çi dibêjte me? Yani ev axifna henê ye ke rast bijin em îman rastgû ne di vê axifnê de pa divê emelê bikin. Fetewekelu ala Allah în kuntum mu'minîn meselen. Elmuhim hat vit mirov yê sadiq bît, yê rastgû bît. Ev ya sê bû, nuqta sê. Ku lazim e tu yê rastgû bît niyetê xwe de, axifnê xwe de. Fi'len te ew tişte bivêt, wî tiştî bikey. Ne ku hema axifnek bît tu bêjî û hezek bît dilê te de wekî ya wî yê sad defter divêt. Nuqta çarê tehîyetul cew. Tu fi'len wî cewî bi xwe çêkey yê ku tu tê de çê dibî. Tu tê de dibîye mirovekî îmandar, tu tê de dibîye mirovekî tewbekar, tu tê de dibîye. Hindek herî di nav wî cewê pîs yê berê de, yê xirabiya û yê guneha û yê wan hevala û wan biradera, û hez ket çêbî tewbe biket. Talibul ilmê hey divê bixînît û herê nav xwe talibul ilma de wê cemaetê di le'bê min gotiye her isbu'ê iştîrak du ca hey. Telefona wî di berê xwe de 20 grupa de. Her grupa yani her êk êk şerqî êk xerbî êk filan e. Ixbar e hema hez ket çi ixbar jê neçin û hema çi çêbît ew jî divê komentek ser hebît û sê çar çi dibêjin mewqî tewasulê pênc şeşekê te heyîn. Ne ne sê çarek jî ma got çi ne sê çarek. Sê çarekê te heyîn. Û hez dike tu çê bîtî. Tu te bi xwe cewekî wisa yê çêkirî, tu yê çû bîetekî wisa de tu çê nabî. Tu pê nabîya talibul ilm. An tu pê tewbe nakey. Tu pê li Xwedê nazivirî, tu pê na Herab tê kelê wan mirova bike, ew ê nivêje çevê dikin bo nimûne. Walla tu jî dê key. Çunkî dê bînî tiştekî bi sonahî ye. Bes tu tê kelê wan dike ew ê nekin. Ew ê nekin jî dê bes bo te nimûne ayînin sahabet pêxemberî aleyhî selatu weselam nivêje şevê dikirin. An rojê duşem pêşem ba digirtin. An hûd kirine hûd kirine henê. Nikte tiştekî xeyalî ye, yê xerîb e. Bes wextê tu bînî hevaltiyê digel te, tê te medresê, ew jî rojê duşem pêşem ba digirît. Ew sehkê wela tiştekî sonayî ye ev e. Hevalê min ew ê vê çendê diket. Ev ê hevalê min ê vê şevê diket. Ev hevalê min ew ne çi tiştê xerîb in û ne menawê ev e bû eîmme û bû mirovekî bi teqwadar û filan. Ne ne hema ew jî îbadetek kir ji nîşanê zêdetir e zêde teqwayiya wî ye û xilas. Ez jî tiştê wiha bikim û êdî jî tiştê wiha bikim. Çêkirina wê bîetî. Ji ber hindê mirov yê divêt tewbe biketî, divêt Xwedê bizivirît yan yê divêt bibîte talib yê divêt xwe biguherît kurtî. Çênabî tişte hinde gel elaqata de jiyana xwe mueqet ket. Tişte gel elaqata de jiyana xwe mueqet ket. Yani hindeka 20, 30, 40 hevalêt heyn, hevalêt heval. Ke ez dizanim hîn hemî li vêrê em heval têkîn. Hevaliya me xilas vêrê xilas. Ji wêrê ve lazim e tu bi xwe bîetekî çêkey, bes têkeliya wî bikey yê hedefa wî nêzîkî ya te. Wekî dî hema hemiya te têkhelî digel heye û hemiya te silav digel heye û hemiya tu pisyara halê wa dikey û hemiya çê nabî tu sal. Kesê zêde neket eve başiyeke mirov diket wextê hinde elaqeta zêde diket. Emî gava ev zêdekirina elaqeta hal ser vî esasî. Bila êkî binyasî ev heval te pê wetên teleba ilmî dikin ena silav ke ew hem mirovê te dê pisyara wî ke xilas. Bes ema zêdetir ji wê teemmuqê tu elaqetê de neke. Bes e bila hevalek du te hebin şiklê te din ilmiyen dirist e. Tu pê ilmê xwe ava key. Du sê hevalek te hebin şiwana bin baş heva şiniya tewbe kirî das xwe bide me digel van û kam di çi emelê salih kên di çi ve mijîl bîn di çawa xwe pê şêxîn di çawa xwe gorîn û aha hosa yani her Şêx Husên Ebdurrazaqî Xwedê parêzî gotî em di ji dinyayê derkevîn nediçîne tê de newa divêt barê xwe sivik keyn em di ji dinyayê derkevîn nediçîne dinyayê de yani nûke wextê tu ji cihekî derkevî Di vêrê hêrî tu dê barê xwe sivikê de bi sonahî biçî. Em şiniyê çûn elaqeteke li vêrê û yanî di sehkê meselen yekî ev her nimûnayî bû Xwedê jê razî bî. Got yekî meselen Facebookê hey, Instagramê hey, WhatsAppê hey, TikTok hat dê bi xwe TikTok jî çi ye? Bû çi ye tu çê dikey yanî tu pê her menasakê wekî ya dî. Mirov yê şiyarê xwe bît. Mirov dê ji dinyayê derkevît, barê xwe hin giran neke bi elaqant û têkelî û gelek derketin û gelek hedefa xwe ve mijîl be. Ew hedefa Xwedê tu ji ber dayî. Hedefa xwe ve mijûl be ew te bi xwe danê piştî wê ya Xwedê bo te danayî. Mesela taleba ilmî û bibîye alim û bîye ka ji herêkî çil bere. Ji ber hindê hişyar bî yek ji wan tiştêt ku cewê te gelek guherît û em hizir dikeyn faydeyê tê de gelek cara mesela min bûye ji ber hindê min got tembîhê bideme wê nuqtê belkî pê bi domahîk bînim inşallah. Ew mobayla gelek cewekî pîs e. Mobayl cewekî waqeekî gelek pîs e. Waqeekî xeyalî ye bes gelekî pîs e. Mirov hizir ket başiyê tê de heyî. Mirov hizir ket mirovê xêrê dibînî. Wextê meselen êkî sed hevalê heyîn. Ew sed hevala evê postekî dînî tê xwe re, evê muhazarekî tê xwe re, evê ayeteke Quranî tê xwe re ya ji mirî ev şûlekî baş e. Hişyar bî. Tu yê çwe cewekî xeyalî de ne tiştekî baş e. Tu yê mijîl dibî. Ez bijim nizam alimeka ilm nefsê ye yan tiştekî wisa yanî ka alimeka îctîmaî bû yan ya ilm nefsê bû bîra min nayetin. Kitêbek ya çêkirî ser hindê digot ev mobayl eslan bo hindê ya hatiye çêkirin da te mudmin ket. Da tu li ser mudmin bî. Hemû bo hindê ya hatiye çêkirin ha. Bo çî çawa got berê xwe de têqniyatê tu yê ew tiştê ev mobayl jî pêk têt. Rast e. Yani şik tê danîne hinde fayde tê de heyîn. Sebra te tînî wextê tu yê bi tenê. Melumatê te bo te xezin diket. Pisyarê te bo te cewab dihet. Ha zikriyatê te bo te hilgirît. Bes tu bizanî hindek tişta jî diket tesîrê diket li eqliyeta te li nefsiyeta te. Tu hojxûn e eqlê te ji te stînît. Gel wî eqlî hinde ca dîn ji te tê te standin, hinde ca hîmmeta te, hinde ca xîreta te, hinde cara Gelek cara namîsa mirovî ji mirovî stînî, xîreta mirovî ji mirovî stînî, gelek tiştê dît ber re dibet ha. Sabra mirovî tînî min got ev. Bes gelek tiştê dît bet. Gotî ev mobayl e, ev e ya îstîntaca wê ye. Gotî ev mobayla henê sê tişta di mirovî de mezin diket gelek, mubalixê tê de diket. Ew tiştê yanî bo mirovî xweş. Êk ji wan e got eş-şuûru bil-ferade. Yanî temerkuz hewle zat an nizam çawa dê bizabit kurdî bêjim bes axiftinê bêjim tê gehin. Mirov hez ket mirovî xisûsiyetek hebît. Ew tebîeteke Xwedê di mirovî de day. Û ev ne tiştekî xirab e, tiştekî baş e. Te tiştê xwe yê xas hebîtin. Ev mobayla he bi sosyal ve ez behsê sosyalê dikem taban. Wel te diket ha gelek vê mubalexê li dev te çêdiket. Te postêt xwe xas hebin. Te re'yê xwe xas hebît. Te hevalê xwe xas hebin. Te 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 dirist e? Hesabeke xas te hey. Vê li dev te zêde diket. Ev ê çi mişkîle dê çêbît bo te heker ev e ev e çêbû. Tiştê xas tiştê xas tiştê xas. Min got ev ev xwe esl da mirovî pîçekî hebît baş e. Xasiyeta xwe, xisûsiyet taybetmendiya xwe te hebît ev e baş e. Bes wextê mubalexetê de çêbû dê ser hesêba çi bît? Heqî û neheqiya bît. Yanî hindek heqî dê bo te hên, hindek başî dê bo te hên. Bo nimûne te postek dît. Te mewqifek çêbû. Cihê hindê ye tu bi xwe faydeyê jê wergirî. Cihê hindê ye tu bi xwe dersê jê bigirî. Cihê hindê ye tu bi xwe li dîv wê nîzamê bijî bo nimûne. Ev şiûre wextê li dev te zêde bû wel te dike tu faydeyê jê nebînî. Tu mihawilê bikî te jî tiştekî wekî wê xas hebî. Ehdasê di Xeze yê çêbû. Ew şiûr dê wel te ket bo nimûne. Ma ne eno ke mesela Xeze heke çêbû ev xwe mefrûz e 40 def mirovî çêbît. Şiûrê îmanê û Mirov dilê mirovî mînte bired mirovî bisilman ve û dîv biçît meselen va melûmata tekîd ketin kanê mesela Xezze çawa ye û çawa ne bû çiya zulm va bisilmanan tê kirin ev tişt tenê. Ne ew şiûrê xisûsiyetê ye zêde mubalixatê de çêbûy ku bes ez zolê bigerim postekî tiştekî bî me xwarê kesê neyne bîte xwarê yê min ê xas bî rismekî çêkem tiştê hesrî ye ne bes ya li vî cihî heyî. Fi'len hizira mirov hindê ve mijîl bî ta me'el ilm ne wextê hindê ye yanî ev musîbeta çêdibît wextê hindê ye tu li hindê bigerin. Û aha wisa zerarê mezin jê çêdibin bes wext yanî. Êk şona mesela dî întîsab bo cemaet a çekê eksê vê ye. Ev şuûre def mirov hez dike mirov tab'ê xwe yê medenî ye. Îmamê Xezalî û xeyrî wê ev tişe gotî. Mirov tab'ê xwe yê medenî ye. Yanî hez şindê diketin nav mirova de bijît û digel cemaetê bîtin. Eva henê wel te diket vêca ah me em jî di nav cemaetê de bîn ez jî ji vê cemaetê ez jî ji vê cemaetê ez Pê ve mijîl bî tu çat waqeekî de. Kara sehkê em ê vî giropî çi îna xwarê eva hevala çi got evê tenê çi got. Sehkê tu ê dinyayeka qerebalix de mêşkê te hemî gava şêlî ye bendê wextê tu ya dinya waqeî te divê tiştekî bixînî tu tênagehî dibêjî serî dawa serê min gotî dibêjî serê min dewxe ya çi tênagehim ew ew qerebalixe hemî nefsa te de ji çi çêbûye tu yê tuam Facebook Instagram û filan û te Yanî tu hizira xwe bike rojê meselen 100 mirov bên bo te melûmata bêjin ji dil ha heyata te welê bê tu yê rastiyayî ha li vêrê tu yê rastiyayî mirovek bê bo te melûmatekê bêjî ser dînî. Ew çû. Yekê dî hat bute me'lûmatek got ser dinyayê. Yekê dî çû me'lûmatek got ser haşa pîçatiya. Yekê dî çû bute me'lûmatek got ser hat ew me'lûmata ewlî dubare kireve. Yê dî me'lûmatek got ser medresê. Yekê dî hat bute me'lûmatek got ser tarîxê. Yekê dî hat her ruh halete ew bî. Di çil te hêt? Di aloz bî gelek. Hat min borê de wel te diken. Hema tu vî pusît bey me'lûmatek bute hêt. Çi tu bêjî ez hizirê xwe dana kem. Em xwe mubaşir çi bêyî tu hizir tê da bikey. Me'lûmatek bute te ser tarîxê kadir bute ser filanî gir. Piştîngî dê xîn dê bî wela çi têna geştim tişt naçin ez serê min de ez têna gem ez neçim şaş berkem ez nizam çi. Elmuhim. Tiştê şuurê sê yê ku ev mobayla def mirovî mubalixê tê de diket el îşba'ul fewrî. Mirov heşin dê diket meselen încazet fewrî serî dirist e serî destxweşî li mirov bête kirin serî fayde bigehîte mirovî serî hemî tişt serî zîka bigehîte mirovî ev mobayla wê didet ji ber hindê te komêntê te heyîn te laykê te heyîn meselen êk di postekî xwe tip layk ew layke çi diket îşba'an fewrî te têr diket te murtah diket. Zîka evî dît evî dît evî dît. Ji ber hindê new'êt komênta heyîn. Mesela komênt jî piştî ewilî bes komênt bûn û layk û komênt. Nûke laykê bûne sê çar new'ek ya geleka bi kenî ya nizam ça ya nizam do tu mîye pê verê bigerî tebîrê ji wê bike ya te divêt. Û ewê wer digirî di sehketê ka evî çi got evî ça layk kir evê henê çawa çawa. Ev îşba'a fewrî ya bo te çi dibît? Wel te dike tu mudmin bî ser. Çunke ev her du tişt ewilî jî her wê ji ber hindê digotin got ev ewel mirov dikin mirov mudmin bît ser mobaylê. Dê postekî nê xwe guhê te lê vica şarazan e îşarek jî ya bo danayê pa belkî ne nefte ye tu hemî gawal pêş nînî hinde ca tu mecbûr î berî ka te da bît an tu yê bişûlî îşara dê bo danayîn tît ting nizam çi ew ne ne xemê te heye danayîne ser şiklê wê jî bi kurtî dê bo te hête ser bes do bo te mereqê çêket do bi çî piştîngê sehkeyê ka kê çi gotiye evî çi kir evî çi like evî çi komênt tu her tu pê ve muteelliq bî her pê ve muteelliq bî ne bes ev e mirovî bi xwe şuûrekê heye daxilî Şuûrê muxamirê, mirov heş muxamirê diket. Ev şuûrê muxamirê zanî çawa ye? Ev di qumarê diken, zan bû çi qumarê diken. Mesela di carekê yet xusaret bît, şuûrekê yê xamil, yê berze, bo çê bî bişte heke tu cara dî bikey dê nacih bî. Heke te cara dî careka dî kir dê nacih bî. Di wê carekê dê xusaret bît, ew şuûra ya ji mirî ve dê berze bît, ev xwe mastir lê tê. Di carê tu xusaret bî bes careka dî bikey dê nacih bî. Ew şuûrê qumarê, ew ê lef miroviye ya. Ji ber zira xwe nakin ev cemaet qumarê bû neçin pêlin. Mûnê xwe sare dibît, parê duyê jê diçin. Ha ji ber wî şuûrî. Şuûrê muxamirê nefsî de duşte dijare goy dibikey xwe pavê ji vê carê pitir. Û xelas ceke carekê ew tişte bi dest ve hat. Ew şuûra çi lê hat? Fîriya hema. Wextê çend cara xwe sare bû dibîşt filan carê jî ez hinkê xwe sare bûm ez piştî ez nacih bûm pare pitir hatin. Layk û komêt ev her ew qumar e. Dirist e her ne behsê şuûrî ye. Her ew şuûrê qumarê ye. Evî postê te îna xwarê şeş heft laykê dadîn postê pê tu bîniye xwarê kê lom bîdin laykê tu filanê diyên. Ew çû êkê dî ew çû êkê dî uha wisa. Ya şuurekê dî bo te çêdiket ev henê. El xewfu min tefwîtil me'lûmat. Yanî bo te şuurekî çêket dibêje te xwedê hinde me'lûmatê ji te çûne. Ger tu nesehke vî peycî hinde me'lûmatê ji te çûne. Ger tu nesehke vî postî me'lûmatê ji te çûne. Yanî hindeka bijme te 20 peyc û tişt û filanê te heyîn. Xirc ber hindê bes da çi me'lûmat jê bila ji te biçin ma çi de. Di çi bît yanî nuke di tiştekê bît heke me'lûmat ji te çûn me'lûmat îxbarê dê ji te çûn tiştekê bît tiştekê min nabît. Yan yê meselen mektebê kitêban e. Sehkete lazim e talibul ilm ev çel def peyda bî. Lazim e sehkete xir kitêba. Vê mektebê çî nexwar çî nexwar. Do bes çiş min neçûn. Bila ji te biçin dinya ka kitêba te tenê ji te çûn. Tabiî. Bes hew xef û henî wel te dike tu her mutabiî bikey her mutabiî bikey. Ev tu mudmin bû li ser. Heke tu rojê 4-5 saeta tê bixebitî yanî her sal nêzîkî 50 roja ji te diçin li ber mobaylê. 50 roj yanî heyfe got tiştek ma ne. Ev heke bes 4-5 saeta pavja ew cemaet 6-7 saeta her nebêje. Ji ber hindê tu yê hişyarî xwe be vî bîetî de nejî. Bîetê mobaylê. Mobayl lazim e bibîte xulamê te ne tu bibîye xulamê wê. Yanî tu wê îstîxdam key ne ew te îstîxdam key. Bes meslehetê te pê biqetît. Tewasul e, şûleka geleka fer e, hindek cara hindek tiştê terfîhî ne, ew jî meselen yanî gelek roja te pêve biçît meselen saetek du bît heta du ev ez bûyî dibêjim yê mezin eger ew meselen emrê we ji pazdeh kêmtir mefrûz e yanî ji saetekê nebûyî wekî dî heyata xwe ilmî ve mijîl bin. Heyata xwe ilmî ve mijîl bin û xwe ava kin, şexsiyeta xwe ava kin. Ama şo master her çê nabît. Ew jî wisa bes pitir micalê bû hej ber muhîmet wa zêde dibin. Tu zanî meselen şûla medrese filan de zêde dibin mirov mecbûr e piçekê zêdetir îstîmal ket. Ji ber hindê ji vê waqeyê pîs derkeve. Bi hêceta dawê wa ez sehtiya postê dînî tu bû sehtiya postê dînî dîwere dînî bixîne ma tu çi dikê? Talibul ilm e. Tu şêr xwe naxînî. Saetî da me dersa. Tu ya xwe naxînî. Dersê te mayne li wê ji ber kirina te mal wê Quran tu buş bernagê eva 2 sala 3 sala. Her şa bît. Û Teala me pîdat bînît. Berê me bidete îstîqamê û tewbê ve çend nuqtekê kêm bûn. Li ser mesela xwe zivirînê, tewbê, îstîqamê min hizir kir ku muhîm in ez bi birayê xwe bêjim. Û Teala bikete cihê faydey. Amîn.